Hemd ji bona Xwedayê Rebbê Alemê, selat û selam li ser pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem be. Ey Xwedayê me yî dilovan, xwendina Qur'ana pîroz û xwendina Mewlûda Şerîf tu li dergahê xwe qebûl bike. Bi bereketa Qur'ana mezin, bi xatirê Nebiyê muhterem Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem me li ser riya heq daîm bike. Li ser sîrata musteqîm şaş meke. Ey Xwedayê me yî mehrîban! Em hemû guneh û nuqsaniyê xwe fena bavê me Adem îtiraf dikin. Eger tu me ef û mexfîret neke, em ê perîşan bibin. Tewbeya me fena tewbeya bavê me Adem qebûl bike. Ey Xwedayê me yî Rehman û Rehîm! Gunehê me We şerê me ef û mexfîret bike. Neqencî û eybê me veşêre. Nexweşê me şîfa bike. Li bav û diyê me, li kalik û pîrikê me were rehm û keremê, gunehê wan ef û mexfîret bike. Ciwan û gêncê me hîdayet bike. Ji şerê nefs û şeytan Wana muhafeze bike. Ey Xwedayê me yî dilovan! Li hember kafir û dijminê Îslamê quweta Mislimana zêde bike. Zulm û taxûtiyan li ser Filîstînê, li ser Ariqanê, li ser Sûriyê, li ser Afganîstanê, li ser hemû dewletê Mislimana ti rabike. Agirê fîtneyê di nav Mislimana de vemrîne. Ey Xwedayê me yî dilovan, nexweşiyê me yî qelbê manewî şîfa bike. Sekerata mewtê de, di doşega mirinê de alîkariya me bike. Di dawiya umrê me de kelîmeyî şehadetê nesîb û qismetê me bike. Miriyê me ef û mexfîret bike. Erwahê wan di qebrê de kêfxweş bike. Ciyê wan di qebrê de mîna cennetê bike. Rûyê me di roja heşrê de li huzûra xwe spî bike, derece û meqamê me bilind bike. Ey Xwedayê me yê dilovan! Di dinyayê de qenciyê bide me, di axîretê de qenciyê bide me, me ji ezabê agir xelas bike. Me li tev hemû qenciyan Daxilî cennetê bike. Ey Xwedayê me yê mehrîban! Bi bereketa xêra ku ji vê Qur'ana pîroz, ji Mewlûda Şerîf hatiye hasilkirin, ewelen em hediyeyî ruhê Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyh wesellem dikin. Bigihîne ruhê hemû pêxemberan. Ruhê malbat û alê wan, jin û zarokê wan, heval û şopkirinê wan, dê û bavê me, bigîne ruhê hemû bawermend û mislimana. Ey Xwedayê me yî dilovan! Ji kedê re tu bide bereketê, ji saxan re tu bide selametê, ji miriyan re tu bide rehmetê. Di nefesa dawiyê de kelîmeyî şehadetê, di roja giran, roja axretê de cennetê ji te dixwazin tu bide vê cemaatê. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatihe.